Laşê Erdnîgariyê ji pirtûka navîn dido. Em gihiştibûne beşa çarem, beşa parzemîna Efrîkayê. Me waneya yekem jê bir, wana derbas bû. Me cihê Efrîkayê nas kir, her wiha jî awayên rûerdê li vê parzemînê. Di waneya îro de em ê avhewa û herêmên avhewayî li parzemîna Efrîkayê me nas bikin. Li vir xwendekarên hêja pêşî em ê hin karîgerên ku bandorê li avhewaya parzemîna Efrîkayê dike em ê nas bikin. Ev karîgerî hanê çi ne? Pêşî karîgera yekem cihê erdnîgarî. Cihê erdnîgarî li vê de li cem me nîvqatbir nîvê parzemîna Efrîkayê re derbas dibû. Her wiha jî her du rêgeh, rêgeha kevja li aliyê bakurî wê na û rêgeha kar jî li başûrî wê na. Ev dibe sedema ku pileya germahiyê li parzemîna Efrîkayê bilind dibe, bi giştî pileya germahiyê lê bilind e. Ji xwe em dibînin dûrî cemsera ye, ji ber vê yekê jî tu herêmên êsar lê peyda nabin. Ev ya karîgera a yekem e. Karîgera a duyem li cem me rûberên avê. Li vê de wek em dibînin jî parzemîna Afrîkayê dorpêçkirî ye bi rûberên avê. Ji ber vê yekê jî em dibînin ku herêmên ê nêzîn berava avhewaya wan a hênik e. Ev karîgera a duyem. Cem me karîgera din jî cem me şepêlên ê okyanûsan. Li vir xwendekarên hêja jî em zanin ku şepêl Yê sar hene û yên germ hene. Li vê de di parzemîna Efrîkayê de şepêlên ê germ yan pêşî ê şepêlên ê sar, şepêlên ê sar li cem me şepêla kenarî heye û her wiha jî şepêla a Penguelayê. Ev her du şepêlên ê sar in yên ku bandorê li peravên yên rojavayî parzemînê dikin. Dihêlin pila wênî germahiyê dakeve. Pileya germahiyê dakeve peravên ê aliyê rojavayê parzemînê hênik dikin. Ev her du şepêlên sar. Cem e şepêla germ jî heye, şepêla a Mozembîqê. Ev şepêla hanê dihêle peravên ê rojhilatî parzemînê pileya germahiyê lê bilind bibe. Ev her du şepêl bûn, cem e şepêlên yê sar û yên germ. Kargera a çarem ya ku bandorê li avhewaya parzemînê dike li cem me çiya. Ji xwe li vê de çiya em mînak bibin li cem me çiyayên ê Atlesê. Çiyayên Atlesê li vê de li bakurî parzemînê dibe wek rêbendekê nahêle ku bandoreyên yên deryaya yên deryaya Sipî bi taybet derbasî hundirê parzemînê bibe. Ji ber vê yekê jî hundirê parzemînê zuha dimîne. Li vê de xwendekarên hêja ev karîkerên ê ku bandorê li avhewaya parzemîna Afrîkayê dike, me got cihê erdnîgariyê, rûberên avê û şepêlên ê okyanosan û her wiha çi ye. Ev her çar karîker bûn. Aniha ka bi hev re em heymanên ê avhewayê li parzemînê em nas bikin. Li cem me heymanên ê avhewayê baran, germahî û baran. Pêşî ji xwe wek me ji wer got parzemîna Efrîkayê nîv qat bir di nîvê wê re derbas dibe. Di nîvê parzemînê re derbas dibe. Dike di beş. Beşek jê li nîvgirovera bakur dikeve û beşa din jî li nîvgirovera başûr dikeve. Li vê de dema gi demsal dema gi gi werz li vir havîn be wê li nîvgirovera başûr zivistan be. Prova jî hebin. Dema gi li vir zivistan be wê li aliyê başûr havîn be. Pêşî ji ber vê yekê jî pêşî em ê li nîvgirovera bakur em ê nas bikin, em ê binar bê germahî û û baran li nîvgirovera başûr çawa ye. Piştî wê re em ê bên nîvgirovera başûr em ê binarin bê germahî û baran lê çawa ye. Li vê de ana pêşî em ê binerin bê germahî û baran li bakurî parzemînê çawa ye. Ji xwe em ê di her du werza jî nas bikin. Pêşî li nîvgirovera bakur em ê binerin bê havîna wê na çawa ye û di zivistanê de jî çawa ye. Havîna wê na pêşî em ê binerin havîn lê pileya germahiyê di navbera 35 ta 45 pile Celsius e. Bi giştî pileya germahiyê bilind e. Çima? Ji ber ku tîrêjên rokê ji xwe tîk in, me gorê geha kevjal di vir re derbas dibe. Ji ber vê yekê. Tîrêjên rokê bi xwe tîk in li ser vê rêgehê ji ber vê yekê pileya germahiyê bilind dibe di havînê de li vê nîvgrovera bakur. Baran lê çawa ye? Barana wê na demsalî havînî ye li ser nîvê Sûdanê dibare her wiha jî ser zozana Hebeşê baran a demsalî havînî lê dibare. Ev di werzê havînê de bû. Ka aniha em di werzê zivistanê de binerin bê çawa ye. Di werzê zivistanê de Werzê zivistanê em karin bêjin bi giştî pileya germahiyê daketiye. Baranê wê na baranên ê zivistanê ne yên li ser peravên ê Deryaya Sipî dibarin. Ev di werzê zivistanê de. Ana em binerin, ana ev nîvgrovera bakur bû. Ka em nîvgrovera başûr em binerin bê çawa ye. Nîvgrovera başûr bê nîvgrovera başûr bê pileya germahiyê lê çawa ye û baran lê çawa ye di her du werzan de jî li vê de jî di werza havînê de û ya zivistanê de. Pêşî li vê de di werza li vê de havîn e. Pileya germahiyê dîs em bêjin bi giştî bilind e çima rêgeha ya kar di vir re derbas dibe, tîrêjên rokê tîk in li ser vê rêgehê ji ber vê yekê di havînê de pileya germahiyê bilind e em karin bêjin bi giştî. Baranê wêna jî baranên demsalî ne, havînî ne li ser peravên yên rojhilatî parzemînê dibare. Ev di werza havînê de ye. Di werza zivistanê de ka em binerin. Di werza zivistanê de jî em bêjin bi giştî pileya germahiyê ji xwe dadikeve. Baranên wêna Baranên ê zivistanê ji ber bayê yê berevajî, bayên berevajî, baran li ser rojhilatî, başûrê rojhilatî parzemînê dibare. Wek em dibînin ser nexşeyê zelal e. Ev baran di werzê zivistanê de bû. Li vê de xwendekarên hêja ev veya me me heymanên yên avhewayê me nas kir. Germahî û baran Di her du nîvgrovera de û di her du werzan de. Her nîvgroverek me nas kir bê di werza havînê de çawa ye û ya zivistanê de. Anha bi hev re em bên cem me herêmên ê avhewayê herêmên ê avhewayî li parzemîna Efrîkayê cem me çi herêm hene? Ev ji xwe ev nexşeya hanê wek hûn temaşe dikin xwendekarên hêja li cem me her Herêmek bi rengekî ji me re diyar kirine. Pêşî em yek bi yek em nas bikin cihê wê na û çi şînatî lê hene, rûa jî çi lawir lê hene. Herêma a Nîvqatbirê. Herêma Nîvqatbirê cihê xwe li kur digire? Li me got Nîvqatbir di vir re derbas dibe. Ji Nîvqatbirê li bakurê Nîvqatbirê jî û li başûrê Nîvqatbirê heta Grovera Pehnayî ya 8. Yanî em bêjin ke vê de nîvqatûr li vê de sifr e heta 8 û li aliyê başûrî wê na jî heta girovera penayî ya 8 cihê xwe digire. Li vê de ji xwe germahiya wê na pir bilind e ev herêma a nîvqatbirî û baran jî seranserî salê li vir dibare. Ji xwe daristanên êna jî daristanên ê bi tof in, girs in, pelpan in. Mîna ceme darên kakaw ê kewçûk. Lawirên lê jî ceme cirnîs û hespên ê avî jî li vê de li golên wêna û li çemê wêna jî ji xwe dijîn. Ev ya herêma a nîvqatbirê bû. Ceme herêma duyem herêma a rêgehî. Herêma a rêgehî. Ji grovera penayî ya 8 ta em bigên 18 û her wiha jî ev li aliyê bakurî Nîvqadûrê û li aliyê li aliyê başûrî wêna jî heta ku em bigên ya 18 grovera penayî ya 18 cihê xwe digire. Navbera me got em îsa bêjin herêma a rêgehî navbera Li groverên pehnayî 8 heta 18 li bakurê Nîvqadbirê û li başûrê Nîvqadbirê cihê xwe digire. Avhewaya wê na çawa ye? Ji xwe pileya germahiyê lê germ e, havîna wê na bi baran e, zivistana wê na zuha ye. Darên wê na şînatiyên lê şînatiyên mîna savanan e. Lawirên wê na jî li cem me fîl, şêr, xezal lê dijîn. Di ev herêma a rêgehî ne. Em bên herêma din cem e herêma Beyabanî. Herêma Beyabanî. Ji grovera pehnayî ya 18 ta em bikên sîhî cihê xwe digire. Li bakurî nîv qat birê û herwiha jî li başûrî wê ta grovera pehnayî ya sîhî cih digire. Ev ya herêma a beyabanî ye. Ev herêma beyabanî pileya wê nîgermahiyê di havînê de pir bilind e, bi taybet di rojê de. Bi roj pileya wê nîgermahiyê bilind e û zivistana wê na jî ji xwe sar e, pileya germahiyê daketiye, bi taybet jî bi şev pir sar e. Bêtir li vê de ji xwe şînatiyên lê çawa ne, şînatiyên ê ku di mercên ê germ de û zuha de karibin şîn bên. Mîna çi cemedarên ê xurma hene û her wiha jî giyakên ê bi stirî lê peyda dibin. Me got ev herêma a beyabanî li kuê de jî? Li ev herêma beyabanî li beyabana a mezin her wiha jî li beyabana Keleharî cihê xwe digire. Em bên herêma a çarem cem e herêma Deryaya Sipî. Herêma Deryaya Sipî ji sîh ta çilî li bakurî parze bakurî nîv qat birê û sîh ta çilî li başûrî wêna jî li vê de li peravên herî bakur peravên Deryaya Sipî wek em dibînin bi rengê şîn e û li herî başûrî parzemînê cihê xwe digirin. Ev herêma Deryaya Sipî ye. Avhewaya wê na çawa ye? Havîna wê na germ e, ziha ye û zivistana wê na jî hênik e bi baran e. Şînatiyên wê na li cem me darên ê pelşîn lê peyda dibin, lê şîn tên. Mîna darên ê berûyan lê şîn tên. Li cem me lawirên wê na lawir weke rovî û keroşk lê dijîn. Ev herêma a Deryaya Sipî ye. Li cem me herêma a din herêma hênik ya beravê. Li başûrî, rojhilatî parzemînê cihê xwe digire. Ev herêma a peravî ye. Avhaya wê na çawa ye? Ji xwe havîna wê na, barana wê na pir e û zivistana wê na jî ji xwe hênik e û bi baran e. Li vê de darên weke darê biya lê şîn tên. Bêtir daristanên wê na bi xwe ana li şûna wê na bêtir birincê lê çandiniya birincê lê dikin û herwiha jî garis Qamîşên ê şekir lê dişînin. Ev herêma a beravî bû. Cem me herêma din herêma a hênik ya parzemînî li rojavayî herêma a beravî cihê xwe digire li vir. Ev herêma peravî bû. Ev herêma a li cem me ya parzemînî li rojavayî wêna cihê xwe digire. Havîna wêna jî bi baran e, zivistana wêna zuha ye. Giyakên stêpsê lê şîn tên. Ev herêma ya parzemînî bû. Cem e herêma a talî herêma demsalî ye. Herêma demsalî li newalan û cihê nizm li zozana Hebeşê cihê xwe digire. Ji xwe seranserî salê pileya germahiyê lê bilind e. Daristanên lê daristanên ê rêgehî ne. Li vir xwendekarên hêja vî awayî em gihiştine dawiya waneya xwe. Me li vê de me karîgerên di vê waneyê de karîgerên ku bandorê li avhewaya parzemîna Efrîkayê dike me nas kir. Her wiha jî heymanên ê avhewayê û li cem me herêmên ê avhewayê li vê parzemînê me nas kirin. Ta waneyeke nû bimînin di xêr û xweşiyê de.